بله تماشاوانên hêja cardin em di bernameyek panorama heftê de bihevran e ez hêvî dikim ku em demeke berhemdar bi hevra derbas bikin. Niha vê heftiyê du mêvanê min ên ezîz hene. Yek jê Rêzdar Qasım Ergün cîgirê Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê û mêvanê minî dudiya jî Murat Aba parêzer û aktivîstekî mafê mirovan wek nûnerê Wexfa Mafê Mirovan Şaxa Diyarbekir kar dike. Hûn her du jî bi xêr hatin sersera serçavar hatin. Navxêrê, gelek spas. Serçava. Niha wek ku hûn jî dizanin do em li ser gora Kekfeyaz bûn girseyek baş hatibû hin dîmenên hestiyarî jî hebûn çarpel medya jî wê bîranînê weşand wek zindî weşand sala yekem bû lêbelê ez bi xwe jî çûbûm wir min wexta ez çap bi wê wêneyê ketim min viya dît ez zanim ku îndî hevalê wî pakê û miletê Kurd ew ê ticar Kekfeyaz ji bîr nekin. Dîsa îro wek ku hûn tev dizanin yekê Gulanê bû karker û ketkar ên cîhanê roja wan bû. Li Diyarbekir jî mitîngek hebû li gor hin nûçeyan ciwanên neteweyên Kurd bi ala Kurdistanê xwestin ku têkevin qada mitîngê lêbelê HDP'yan nehiştin. Di nava wan da hinkî alozî derketiye wisa tê gotin. Ez li ser navê xwe li ser navê çarpel medyayê ez yekê Gulanê roja karker û ketkarên Kurdistanê û yê cîhanê pîroz dikim. Dîsa sibê roja cejna Remezanê ye piştî mehek rojî sibê cejn e. Cejna Remezanê bira li hemû Mislimanên Kurdistanê û li Mislimanên cîhanê pîroz ve. Ez îro li pakê bûm ez dixwazim wî jî wek hevalekî wek sürprîz li me kiribû ez ê jî wek sürprîz ez ê wî bînim ziman. Ez îro li Partiya Avayiya Partiya Azadiya Kurdistanê ya Amedê bûm. Milên hêrt ku Kek Enwer ku di rûpela nû da dixebite di heman demê da karê şîrînayiyê jî dike. Mi dî paketekî mezin ê şîrînayiyê hanî mi got xêr e Enwer govela ji Mehdî Çilgin ji we re şandiye ji pakê re şandiye. Mehdî Çilgin endamekî rêveberiya çarpel medyayê ye ew wî sürprîzekî wisa li me kir. Ez hevalên pakê jî gotin geret di bernamê da malavayiya wî bidiyeyê spasê me pêşkêşî wî bikî. Ez li ser navê hemû hevalên Diyarbekir ê pakê spas ji Kek Mêdî ra dikim mala wî ava û bi bavûkalê Musa digotin bi çin niyetê dave Xwedê xêra wî qebûl bike spas dikim. Belê hema Kek Qasım em ji te dest pêkin tê çi bêjî ji bo hem ji bo yekê Gulanê hem jî ji bo cejna Remezanê. Ez jî berî her tiştî rêz û silavê xweş temaşevanê çarpel medyaya ra pêşkêş dikim û spasiya çarpel medyayê dikim. Destpêkê da we cîhanî ziman ku Kekfeyaz do yekemîn salvegera mirina wî bû. Ez jî wek pakîkî beşdarî wê derê bûm. Bi rastî ji bo hem pakê hem ji bo doza Kurdistanê hem ji bo hemû Kurdistanîya wendayekî mezin e lê em li ser mezel jî tu jî beşdar bûyî me sozê daye ku heya
او تکوشینا او دمشاند حیا ام نبن داویه حیا ام آرمان جای پیک نینن امی خبات او تکوشینا ای بردوام بکن او سوزه میه جارك دن ديسا إيرو يكي قلانه ججنا همي كاركرو خباتكارو مقدارا بيروست كنجوه داره هيفيد كنكو همي كاركرو مقدار بگیجن مافی خوی كو امک ددن مافی وان نه بن پیکرن و مافی خوب ستین سروان ظلم نه کرن دیسا وانی زمان صبح ججنا رمضانه از جشن رمضان الحمی باورمند الحمی کسی که وی جشن وقت جشن قرار بینن پیروست کم و هویدارم اف جن جبو عالم اسلامی تایبت با اواکی ارینین نزیک بونه بینه و ظلم جناب عالم اسلامی جدر که سپاسیا ود کم جارک از چی سپاس کم بله کک مراد اولی از خواستم یعنی سلاوی بینرین چارپر مدیای ردکم یا دیانجی که فیاض اکمن بومن یعنی مروفک قدر بلند بوجبر کو من پرتجی علمی و ام به هفتورجی خبتین جبر ویکی جبومن یعنی جبومن تشتکی گرین بو و مرناوی به وقت جبو میجی خراب بو یا دیم جی وقتی جیگو ایرو یکی گلانه شرین کتکارو کتکارا ام دبینن کتکار هر رو خورد دبن به پره به آبولی خورد دبن به کتکار به هزبینن خورد نابن از جی دخوازم کو کتکار جبو که جیانک انسانی بجین مافی خو بدستن یا سیمجی سبی جشن رمضانه اولدار جشن رمضانه جبو اولدارین جبو مسلمانان پیروز به برا خیر و خوشی به جی کردستانیان جی پیروز به o dawi ez viyaj duxazim bêjim îro Amedspor bi serketli karşı Akhisarspor hêvî dikim ku dibe ku derkeve play-off'a Liga diyem hêvî dikim ku jûr derkeve PTT Ligi. Bele, spas. Ez dixwazim li ser yekê gulanê tiştekî bînim bîra temaşevanên ezîz. Niha wek gotê zanîn ev mîrata koronayê li gelek welata di warê aboriyê da aboriya gelek welata têkçû ji yek ji wan jî Tirkiyeyê û bi rastî li Bakurê Kurdistanê hejarî pir zêde bûye. Helbet mafê karker û xebatkarên milletê Kurd ê Bakurê Kurdistanê ku roja yekê gulanê xwe pêşandana pêk bînin lê belê ew xwepêşandanên ji bo jiyanek bi rûmet çi qas mihîm ve divê ku karkerên xebatkarên Kurd ên ku li Bakurê Kurdistanê ne bi taybet divê ku ew tekoşîna xwe ji bo jiyanek bi rûmet û tekoşîna ji bo azadiya Kurdistanê bi hev re bimeşînin. Min got ez viyanê têkim bîra bi taybet bîra karker û xebatkarên Kurd. Spas ji we re ji bo ku hûn hatin cardin. Belê ka bira re jî mijarên vê heftiyê sernivîsên vê heftiyê çi ne? Ka bira bînin ekranê.
بله gelek spas ji bo hevalên rejiyê mijara me yekem komkujiya Ermeniyayê ne niha wek ku hûn jî dizanin 107 sal berê di sala 1915 da komkujiyek li hember miletê Ermen ên ku li nav sînorê Tirkiya îro dijiyan li ser wana pêk hat di derdora 2 milyon Ermenî hatin qetilkirin ez bi tundî wan şermezar dikim ê ku di wî karî da têkil bûn û wek ku tê zanîn îsal serokê Amerîkayê Biden got ew komkujiyê wek komkujî cardinê bi nav kir û Tirk jî berteka hêşandan kek xasim em ji te dest pê bikin tu dibêjî çi yanî ew ê Tirk kingê qebûl bikin ku dewleta di dema dewleta Osmanî da komkujî pêk hatiye û em lêborîn ji miletê Ermen dixwazin wê Tirk kingê viya bêjin berî vê bersîvê ez dixwazim piçekî basa dîroka Ermeniya û coğrafya ku Kurd û Fars û Ereb bû Kurd û Fars û Ermen têda dijîn piçekî basayî bikim ku em awayê dîrokî werne heyayê katliama Ermeniyayê 1915 wek temaşevan jî dizanin hûn jî dizanin miletê Ermen yek ji qewmên herêmê yên qedîmî ye di vê coğrafyayê da bi miletê Kurd û Faris ra mişterek jiyane piştî Tirk hatine Anatolya û vir da wek miletê herêmê Ermenî jî bi awayekî neyînî rewşa wan jî xerabî ye û bilêstikên Osmaniya gelek caran bi miletê Cînar ra ketine dijberiyê dîsa wek miletên herêmê ji aliyê Ereb, Bîzans, Tirk û Mogolan ve hatine îstîlakirin û zafên caran mecbûr mane mihacir bibin û serkewelat bibin. Lê piştî netewparêzî ji Avrûpa ve dest pê kir di sed sala bîstî da miletê Ermenî jî hêdî hêdî dikevin nav lêgerîna miletbûnê ya jî lêgerîna azadbûnê. Di 1862 da li Zeytûna ku niha navê me reş e 1862 li Wanê 1863 li Erzurumê 64 li Mûşê serhildanên Enmeriyan çêbûne. Cara yekem li Wanê bi navê Yekîtiya Rizgariyê komelek çêkirine di 1872 da. Di van tarîxa da yani 1875 û 76 Boşnak û Bulgar li hember Osmaniyan îsyanê dikin. Yani hêdî hêdî nav Osmanliya da millet dixwazin ji Osmanlî biqetin û welatê xwe milletê xwe azad bikin, dewletê xwe ser bi xwe ava bikin. 1877 Rûs dikevin Moldovya bi vê hacetê şerê Rûsa û Osmaniya dest pê dike. Lê Ermenî mixabin piştgiriya Osmaniyan dikin di wê demê da. Piştî 1878 kojera dibêjin peymana Ayastıfanos Romanya, Sırbistan û Qaradağ serbixwe dibin ji Osmaniya. Bulgaristan jî wek özerk xwe îlan dikin. Rûs ji aliyê Rojhilatva jî carek din li hemberê Osmaniya şerekî dest pê dikin. Qers, Erdoğan, Eleşgirt, Beyazît îlhaq dikin. Di vê navberê da Ermenî li diaspora dest bi hereketên siyasî dikin. Li Cenewre Partiya Sosyal Demokrata Hincak ava dikin. Dûral Tiflisê Federasyona Şoreşger Taşnak Tisûdiyan ava dibe. Jon Tirk jî di wê demê da ji bo terakirina Sultanê Osmaniya hêdî hêdî dikevin xebatên siyasî û xwe birêxistin dikin. Bi Ermeniya ra jî hevkarî dikin wê demê. Li herêma di sala 1894
Ermeniye Sasun lehember zilma Osmanî û hinek agayên herêmê ji ber zilm û zordarî û vergiya zêde ku ji wan tê xwestin îsyan dikin. Mehek ew li Sasun ew îsyan dewam dike. Paşî bi navbençiya Sultanê Osmaniya û Ermeniya da goya ku Sultan ji wan re efû derdixe şer radwestînên lê mixabin piştî ku teslîm dibin kaderê 3000 kes têne kuştin. Dîsa duan salan da Jon Türk di sala 1895 da İttihatê Terakî Cemiyetî ava dikin. Jon Türk di 1902 da li Parîsê civîna Osmanliyên Lîberal dar dixin. Bi navê Osmanliyên Lîberal civînek çê dikin. Di wir da Taşnak, Ereb, Arnavut, Yahudî, Kurd jî beşdar dibin wê civînê. û di kongrê da li ser wekheviya mafê netewî û mafê dînî li hev dikin. Ev ê beşdarî wê kongrê bûne. Kek Qasım dibir de dikarim tiştekî bipirsin. Belê. Tê gotin ku damezrênerê İttihat Terakîyê damezrane di nav damezrênerê wê de hem Kurd hem jî Ermenî hene. Gelo ew kek rast e. Belê ji xwe ev kongre ku li Parîsê çê dibe ya Osmaniyê Lîberan ew bi xwe ji xwe herkes di nav daye. Piştî ew îtifaka wan dewam dike heya ku ji xwe İttihat Terakî ava biye wî çaxî. Ev bi xwe tev dikevine nav wê kongrê tev jî têda cî digirin êdî piştî wî. Tabii damezranda İttihat Terakî da jî şexsên Kurd û Ermen û Arnavut hene. Lê ev bi xwe dibe wek ewkek resmî min jî îro piçekî serê lêkolîn kir tarîxê da min derxist. Ew civîn bi rastî jî yanî min heya niha min jî bi xwe nizanbû. Min zanbû îtifaka wan heye. Lê wek resmî ku li hemberê dewleta Osmanlî Türk jî di nav da, Jon Türk jî di nav da, Yahudî û Ermenî û Kurd û Arnavut û Ereb jî di nav da min tiştekî wisa nizanbû. Di vir de tê nîşandan ku li hem wek vêga ku çawa tedî hinek partî dibêjin em ê dewleta Türk demokratîze bikin yani demokratîk cumhuriyet. Wî çaxî jî aynî ama vêga hema giştî tarîx dubare dibe. Wî çaxî jî bi navê lîberalên Osmanliya civiyane ku Osmanlî ew bikin. Demokratîze bikin. Mafê mirova û kêvneteva û neteva û dîniya wek hev bin di nav dewletê da. Belê. Wê demê Abdülhamid Sultan mecbur dibe 24 Temmûza 1980 da meşrûriyet îlan dike. Abdülhamid hevkariya Ermeniya û Tirka jî bi awakî asta herî bilind di wir da bi hev rane. Yani Ermenî lîderên Tirka pîroz dikin û bi hev ra kêf dikin, şahiya dikin ku va şoreş çêkirine û ê bigîjin mafê xwe. Lê mixabin ew şahiya wan di qirka wan da dimîne hê salek nabihre. Ew şahî û kêfê wan dawî dibe ji ber ku êdî îtihatçî hêdî dibine nijadperest û dikevine nêçîra van milletê dinayê ku wan rabûn hêdî dixwazin dewleteka Tirkî İslamî ava bikin. Tabii di wê navberê da tam di wê tarîxê da hêja di sala 1909 da yani hê salek serva nabihre li mintîqa Kilîkiyayê ku Ermenî di Piraniyê de ne 25,000 Ermenî tên qetil kirin zafê wî ê dimînin jî bi gemiya derbazî Avrupa û Amerîkayê dibin zêdetirê wan çine Fransayê û piştî wî hêdî êdî tarîx jî nîşan daye êdî em jî nêzî tarîxek nêz e yani panturkîzm îtihatçîtî zêde dibe. Armanca panturkîzm û îtihatçiya jî ew e di herêmê da paqijkirina milleta ye. Yani milletekî nû ava bikin dervayê wan da jî kî hebin wana ji ortê rakin wek taybet jî wek Ermenî, Rûm û Kurda dest bi vê hereketê dikin. Dest pê dikin ji wê gava dest pê dikin.
پشتی وی 23 ماه یکی دا ببورم بچکی درجه لی از جی مافی خوی آقای دما هنکی بینی سر هب کک قاسم وقت پر او کدبه زیده دچه بله زاف نمایه اما هجای کمر با صاحب که بله 1913 دا طلعت و جمال و انور پاشا داربه کی چیتکن المشروطیت اجی داربه چیتکن گویا به هفرا چیکرنه اساسوی و مشروطیت ناس ناکن مخالفت تندکن پشتوی ترک متفقین خو دگورینن حیاوی دمه متفق ترکا زافیتی انگلیزن با عثمانلیارا جو کو افتن اقدار وروا پشتی داربابان Alman جی انگلیز آدگرن کو Alman جی انگلیز آدگرن تکلیه اقتدار عثمانی و دمه hem avay ticari hem avay askeri Alman arazide bin hatta çavatkin yani serok askeri Osmanici zedetir evan paşa Almanane piştivi em verne hedi verne evke verne katliame hedi ez durdaji Kürt bejim şwa jber ko tamaşavanji jinez da dizanin 24 Nisan 1915 İstanbul'e zede 200 kes کسین نویسکار هلبستوان روزنامه‌وان ماموسته ادبیاتچی و پارلمانتر تن گرتن تبی و دمدا پارلمانتر ارمنی جهنت مجلسی دا او پاشی جی زافوان تن قتل کردن ل تمامن ولایت کو امبیجن ارمنی تدا نفوس وان زیدنه مرتن جواندن او دردخن دروای مرکز الگندال بازاروک البازار وان دردخن دروا او زافه وان دکوجن هم بجن hemen تبات کوجن اکو آبلوان گرامیرا جن زاروک و اختیاران راجی دمکی کرد داتین دبی گره هون دبی دمدا ترک کن بدره بره واندنه عالیه چول عربستان دیرزوره تابی دره داجی هم عالیه چتن هرمی و هم عالیه عسکر بلژیکو و عسکر عثمانیا و هرچخاص بناوه امبیجن فرمان بجی فرمان دردخن که دره داجی وانا با آواکی نفرمی اضافه وان دکوشن و دست داتین سر مالو ملکی وان دوی نابره دا تی گوتن نیزی 250,000 جوان کسین ارمنی که دین وان خریستیانه بزوری تین مسلمان کرن تین اسلام کرن یعنی بزوری دین خود گورین مجبور دمینن دیسا تایبت دشش ولایتن کو ارمنی بزافیتی لید جیان میلیونک زیاده تر ارمنی تین قتل کرن یعنی هم لهرم آخو هم دردا تین قتل کرن کو اوانا زیاده تر وی حتانی سال 1916 لوانه موشه ساسونه بدلیسه ازرگانه بایبورته ارزرومه ترابزونه ملته شبین قراحیساره خارپته سوازه انقره دیاربکر مرزیفونه اورفا و کلیکیای یعنی استادی نوت و شش ارمنیا لورج orta ten را کرن ekoten kuştun ekoten sürgün کرن yani استادی نوت و هشت وی ولات خود مجبور بینن ترک دکن دیسال گور دیروکناسا تگوتن کو آلمان و آوستریایی و قتلیام تشویق کرنه o در حق قتلیام داجی معلومات وان بره ده بونه یعنی بخبر بونه جوی کاری لیل استانبول و لإزمیر یعنی بازار مزن هرچقاس دستپیک ده هاتبن کشتنجی ارمنی لی ارمنی بتا آواکی توایی جبر کلوان داره konsolosxane zede bune yani Ermeni zafiti jmirine filitine u ji virvaji wekun dizanin pişti katliama cihuan ji tarafê Almana Naziya va ji virva katliama Ermeniya hate naskirin û heya niha gelek dewletê mezin katliama Ermeniya naskirine وەک وەجی باس کرد بایدن جی ئیساڵ وەک قاتیام بناف کرد لێ تورکیە بەرتەکێک مەزن نیشاندا ئەژی ئەم بێژن وەک ئەرمەنیکی کوردستانی vê قاتیامê şermezar dikim em hêvîdarin ku kesên vê
قاتلیامê kirine yan dewlet û milletên vê qatliamê kirine û hevalbendê wan rojek poşman bibin, poşmaniya xwe bînin ziman ew bi xwe jî ji bo tarîx carek adinê bi qatliyama dest pê neke ji bo qatliyam pêştir de çê nebin herkes divê bi awakî tundî li hemberê vê qatliyamê derkeve ji ber ku di wextê xwe de eger li hember vê qatliyamê bihata derketin taybet li herêma me piştî wî yanî qatliyamê li ser Kurda çêbûne yani hejmara wan gelek zêde ne hê îro jî ew qatliyam berdewan bi awayê mîladî bi awayê ziman awayê çandî qatliyam ji xwe berdewam e em hêvîdarin carek din em rûbirû bi van qatliyaman ên spas gelek min dirêj kir biborin. Rica dikim belê mijarek girîng e bi rastî yanî tişkî nabe bira dirêj bibe. Belê Kek Murad tu wek hiqûqnasekî tu bi çi awayî li vê meselê dinêrî ez dixwazim di warê hiqûqî de te awurekî hiqûqî bidîye. Li ser dîrokê Kekê Qasım berfrehî anî bin çavan lê li ser hiqûqê me re vê çawa bibîne. Ewilî ev bûyerên li ser Ermenan bûye çi ye û merev divê gelek bi rasteqînî binav bike. Yanî konkujiye, bobelate, qirkirine yan jî jenosîd e. Di peymana bergirtin û cezakirina sûcên jenosîd a yekîtiyên navnetewî de wiha tê binav kirin. Divê tûnekirinên netewî yan etnîkî yan nijadî an jî olî bi xwe jenosîd e. Yanî divê gelek em bi rastî bidin nasandin. Jenosîd çawa merev bikartîne gelek heye ya jî olek heye ya jî nijadek heye tu dixwazî wan bi temamî ji holê rake ev bi xwe jenosîd e. Dîroknas bi piranî dibên derdorî 600,000 û 1,800,000 Ermenan di 1915 de di wan derdora de hatiye tûnekirin, qetil kirin. Ji ber vê yekê jî divê gelek em ji vîyar bêjin ewilî bêjin jenosîd. Ji ber çi em dibên jenosîd? Jenosîd navkirinek hukukî ye. Divê jenosîd bê qebûl kirin cezayê wî jî hebe. Lê qetliyam yan jî bobelat, konku jî tiştekî din e. Ji ber vê yekê ez bi xwe divêm vîya jenosîd e. Ji ber hukukê ez wê dibêjim. Niha em dibînin yani çima dibêm jenosîd e? Tamam li cîkî dewleta Tirkî, dewleta Osmanî bi piranî digo lûr gengeşek derket û Osmanî jî ji bo şerê yekemîniya dinyayê wan ji wir surgun kir. Ya ewilî surgun li ku bû? Temamê Tirkiye. Erman li ku bûn? Li wir çêbûn. Giş bi zorê ya kuştin, êmayî şelandin, destrêjî li wan kirin û bi wî awahî bi piraniya wan jî hat kuştin. Divê jenosîd be Tirkiye ewilî ne tenê lêborîn bixwaze. Yani lêborîn destpêk e, ewil e. Piştî lêborînê cezên îdarî jî hebe bêkirin yani çünkü lûr zerarek heye, tazminatek jî divê bê dayîn. Lê Tirkî heya niha vîya qebûl nake. Divê li vir tiştekî bû, bûyerek ne baş çêbû û wê gavê jî dema şer bû, şerê dinyayê bû. Ji ber wê yekê dibe li welate hebe. Lê derdorî milyonû nîvek insan çawa di beriya şer bê qetil kirin vîya bîne serziman û heya niha em dibînin Tirkî dixwaze vîya qebûl neke û ê ku weke hûn jî gotin Biden ev Amerîka 4-5 sale berê digo bobelat niha dibe jenosîd. Li dünyayê jî li welatên Ewropayê jî daha ji vê pêve dibên jenosîd. Ji ber ku Tirkî sûcek kiriye divê ji bo vê sûcê jî bêdarzandin
o tazminatçı bir de. Yani kemasi eskarın valla bizim liser hukuku yani bu belat tiştekdine, jenosit tiştekdine hem jaliye yani nete ve bu xwestin ku jihole rakın o bitrani jivan derdore birin çolan li bitrani li hatın katil kirin li Amasya'yı li Konya'yı li İstanbul'u geçtop kirin o birin digotin eme biz birin çolen Suri li bitrani hem malevan juan dizin şelandın wan hem jî kuştin ji ber wê yekê ev bi xwe jenosîd e. Belê kek Murat ez dixwazim tiştekî bipirsim. Niha wek ku cenabê te jî zane di wê demê de hin Kurd jî beşdarî vê jenosîdê bûne. Îjar hin em bêjin netewperest yan jî nijadperestên Tirka dixwazim bi temamî vê meselê têkin stiyê miletê Kurd. Îjar wek hukukî milletek ku ne dewlet ve mümkün e ku bive suçdarê vê jenosîdê. Erê rast e Kurd jî wek kesayetî yani Ermeniyan kuştiye mev nikare bêjena. Lê weke tu jî got Kurd ne dewletek bûn. Kurd gelê Osmaniyan bûn o bi biryara bi karara Osmaniyan hatin Ermenî hatin qetil kirin. Wê gavê bi Tirkî dibên Hamîdî alayları wê gavê wan jî hebû bi destê wan hatin qetil kirin. Tu nikarî gelekî bindest tu bikî wek şîrîkê sûcê xwe. Erê Kurd wek kesayetî êku tê de êku hatî êku kuştiye hene lê biryara dewletê ye. Yani leşkerên Kurd tune bû, biryardarên Kurd tune bû. Wek biryardar begên Kurd yek ji vana yek jî biryara qetilkirina Ermeniyan nedaye. Ji ber wê yekê Türk dixwazin têxin stê Kurda lê biryardar Türk'in ji ber çi ez bêm Türk berê digotin Osmanî lê wexta ku Cumhuriyet hatiye avakirin Türk mîrateya Osmaniyan jî qebûl kiriye. Deynê Osmaniyan jî qebûl kiriye o den jî daye. Divê em berdewamiya Osmaniyanê ji ber wê yekê ev divê jenosîdê de divê Türk viya kiriye. O nikarin têxin milê Kurda Kurdên ku wê gavê ji ber ku ne ser bû xwe bû. Belê. Belê. Di salê 1950 di nava wî 5 salî da ez anim ku li Farqînê derdora 10,000 însanî da ji alî Kurda da Kurd bûn û ji alî Kurda da hatin qetil kirin. Ji ber wê lê bi emrê kî bûn? Bi emrê dewletê bûn. Ku eger dewlet tineviya ew êko dihatin qetil kirin ew ê jî li gora xwe ew ê jî bibûna hêzek ew ê jî xwe bidana hev lê dewlet bi rastî tê bîra min wan sala dewlet bixwasta ku yekî bida kuştin ewlê çend cara davêt ser mala wî û çend cara davêt ser dikana wî ku dikandarî biya wî bêçek dikirin û paşiyê digotin de înca herin bikujin. Yani wisa tê xwanê kirin. Belê bi rastî ev mijarekî girîng e bi serê xwe meriv dikare yek bernamekî li serê çêke lê mixabin ew ka bernama me newsane em bûyerên heftê tevî ew dikin em hema ji virê derbasî mijara xwî didiya bibin. Mijara me didiya çi bû? Di roja 20 Mehê Pak, PSK, Hakpar, TDK Tevger, Hereketa Azadî û Hezkurt li ser daxwaza parlamenterê berê yê AK Partiyê Abdurrahman Kurt hevdîtinek pêkanîn. Camergo ez dixwazim bi we re sohbetekî bikim. Bi hev re sohbet kirin
di sohbetê da Abdurrahman Kurtanî ziman ku ez naxwazim ev yanê em ji çapemeniyê ra vekin û em xeber bidin çapemeniyê ez dixwazim ku ev yanê di nava me da bimîne lê mixabin ji wan beşdarên civînê yek çû ji qewlî Tirkava tûyo da Rûdawê û Rûdav jî beriya ku ji beşdaran bipirse û erê bide kirin tiştê ku manîpülatîv hatibû gotin ji wan re wî bi nivîskî kirin xeber û dûra jî hin kesan jî derxistin televizyonê û di televizyonê de wan kesa jî hin gotin hin karvedan li ser vê meselê çêbûn ez dixwazim ewlê ji kek Murat pirsim Murat tu dibêjî çi ev mesele çi bû çima wa bû sebeb çi bû keremke yani bahsa etîkê jî bike hinkî dibe yani hevdîtin ji bo me yani divê lalîkî jî hevdîtin bidome em dibînin li dişerê niha jî didome Ukrayna û Rusya de ji alîkî ve şer dikin ji alîkî ve jî hevdîtinan dikin lê wek etîkê yani di civînê de ev partî û Birêz Abdurrahman Kurt gotiye bira dernekeve derve ya ewlî ê ku wan hayedar Rûdavê hayedar kiriye galetiyek kiriye ji ber ku li wir tu ji ê ku beşdarvanan re tu ji wan tiştekî sozekî dîstînî li ser sozê divê gerek bibîne ya duyem jî Rûdav wek bi Tirkî dibên ya yani wek çîkekî dikin yani tiştekî nizane li ser ki hatiye guhêwî li ser wê şîroveyek dike ev jî tiştekî nerast e ji ber ku ev dibe ku civînên girtî bê çêkirin niha em li meclîsa Tirkî jî dibînin ya ji li meclîsan jî dibînin carna tiştên girtî jî dikin wek civînên girtî jî dikin û dibên heya nizam pêncî salî kes nikare derxe holê lê li cem me ew tiştek wer tune yek ji wan dikare tiştekî derxin û Rûdaw qenalek kevnar e qenalek zane ye çima tiştek waniya dike ez jî fehm nakim erê ji bo qenalekî ji bo rojnamevanekî eviya xeberek xurt e jî lê divê gerek her tişt nê holê derkeve holê ya duyem jî divê em viya jî bizanibin erê Abdurrahman Kurt belkî bi dilpakî dilsafî civînek wilo westiye lê viya jî divê gerek em bibînin niha iktidarê de AKP heye yani Partiya Abdurrahman Kurt bixwe heye lê em dibînin hîn jî li ser Kurdan zordestî heye û li ser viya de jî divê gerek ew jî tiştekî bêje yani ji alîkî ve bi Kurdan re dipeyvin partiyên Kurdan re dipeyvin ji aliyê din ve jî çêrî Kurdan dikin ji ber çi hem Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan hem jî şîrikê wî Devlet Bahçeli her ro çêra li Kurda dike viya jî bê xuyanî kirin û her gav em viya jî zanibin ku ji alîkî ve Kurd nebin yek nebin cem hev her carê tiştên wanê xuyanî dike divê gerek Kurd bixwe zanibin ku hêzê wan ji wan be hêz jî derve de tu nikarî li ser sekînî em dibînin gelên Kurdistanî sedî heştê divên di zimanê zikmakî de em dixwazin em dersan bibînin yani Kurd daxwaza wan hene lê partiyên siyasî wek viya tê bikoşin li ser viya tê bikoşin lê em dinêrin di hundirê AKP de jî Kurdên me dostên me hevalên me di wir de ne jî ya nikarin bandor li ser partiyê bikin divê gerek xurttir bêjin çünkü derdê me daxwaza me
giş dizanin yani Kurdên Kur li AKP'nin wek Abdurrahman Kurt ew ji dizanin belkî hêza wan tune niha nexurtin lê edizanin yani niha du sê xarşûn de em ê bipeyvin binpêkirina mafan jî bi destê îktîdarê dibe ew jî Partiya Abdurrahman Kurt e bu xwe ye. Belê gelek spas bi rastî mexdûrên vê meselê yek jê jî ezim camêra wexta wê xeberêçeyê kiribûn wê nûçe divê cîgirê serokê giştiyê Pakê Henîfî Awcî jî beşdarî civînê bûbû ez bûm îstixbaratçî û emniyetçiyê kevin ê Tirkiye îcar kek Qasım û ez ne serokê giştî me jî yani cîgirê serokê giştî me jî û ez beşdarî civînê jî nebû me ji bo Xwedê pêxember îcar paşiyê serokê giştiyê Pakê Rêzdar Mustafa Özçelik û wan partiyên ku beşdarî partî û tevgerên ku beşdarî civînê bûbûn yeko ji raya giştî re daxuyanî dan û rastiya meselê anîn ziman belê kek Qasım bi kurtasî rastiya meselê çi bû çawa bû çima bû em ka em dîtinên te jî belê ez dixwazim berî rastiya wê meselê hinekî em bêjin pêşiya wî çi qewimîn ku ew civîn jî yek belkî berdewamê wan qewmandina bû me bixwe wek Partiya Azadiya Kurdistanê Raya Giştî jî dizane ku di piştî Kongra duyem ya Mey asayî me biryarek dabû ku em ê talebê xwe em ê hinek talebên acîl hazır bikin ku em bêjin Raya Tirkiye Raya Kurdistanê û bi kêmanî ku em bêjin 100 sale mesela Kurd di nav tund tûjiyê da tê axaftin û bi şîdetê tê binazkirin û terorîzmê tê danasîn me xwest ku tiştekî dijî bêjim yani tiştirka jî dipirsî dibêjin em nizane ev Kurd çi dixwazin tiş Kurda jî dipirsî hinek jê tam nizanin ji ber ku vî 40 salê dawî da gelek şîloyî heye me got em hinek talebê acîl ji aliyê partiya xwe tespît bikin û bi Partiyê Kurdistanî û Rûspiyê Kurda û rexistinê sivîlên Kurdistanê re parve bikin û bi hev re bibin tarafekî Kurd yani ji tarafekî Kurdistanî zêdetir vêga ji bo talebên acîl bibin tarafekî Kurd di nav van hevdîtinê me ku me biryar dabû çend partiyê Tirkiye hebûn pêşî me nav Kurda da bikira dûra me biçûna işte CHP bû AK Parti bû Partiya Devayê bû Gelecek Partî bû Xwedapar bû û HDP bû van partiyên ku xwe partiyên Tirkiye tarîf dikin me ji vanan me randevû jî xwestibû yani me ji pênc partiya randevû jî xwestibû CHP û AK Parti û Deva û Gelecek û Refah Partîsî heya niha CHP bi awakê Erênî bersîva me da me çû bi CHP bixwe ez jî yek ji wan nûnerê ku CHP ra hevdîtin kir di nav dabû me bi wan re hevdîtin kir heya niha van partiyê dinayî ku me navê wan rêz kir ewana ne gotine erê em hev bibînin ne jî gotine na em hev nabînin di vê navberê de ev mesela ku we pirsî derdikeve ev Abdurrahman Kurt ku parlamenterê AK Partiyê berê ye û bixwe Kurd e û ji Diyarbekirê jî û yani alaqadariya ew jî bi rastî divê me heqê wî jî nexwe ew jî gelek alaqadar e mesela Kurd ra her çi qas çi ji destê wî tê naye nizanim lê ez baş dizanim ku di wextê referanduma serxwebûna Kurdistanê wedît ku Tirkiye Cumhuriyetî çi tofan rakir wî şaxê jî partiya wî li îktîdarê bû lê belê bixwe wî camêrî di raya giştî da di medyayê da jî diyar kir ku piştgiriya referanduma serxwebûna Kurdistanê dike ev bixwe ser taleba wî şexsî yani şexsî be jî li gorî min yani xebera partiya wî jê heye meheqeq yani bi serê xwe nikare bi van partiya nûnerê partiya rûnê lê resmî ne wan wezîfedar kirbû wisa tê gotin partiya me jî Partiya Azadiya Kurdistanê û çend partiyê dina ji wan talebê hevdûdîtinê dike ev jî qebûl dikin
زیادتر جی براستی یعنی اوه بشدار بونه طالب خوی مثلا کردا پی ددنه داناسین و دبیجن کو حیا ممکن به توان طالب ما اگر AK Parti مرا هفدیتین قبول نکردی توان طالب ما سروک وزیر اگر امکانه تا هم تو ببین او جی طالب دبیجن یعنی اولی بشدار بونه بله بجه سروک کومارا بله سروک کومارا بله من خلط کو بلکی او یا جی دبیجن سری حیا بنی نوت گرتیه و گوتیه از امکان ببینم از سروک کومارا پار بکن لأساس ای بالکش چیه یعنی ای بالکش تمام او سزمتی دردکوه خبر دشیننج رودا برا رودا تمام پرچکیج مدیایه بلکی نونری خوستیه ببه پرچکی او ببه خبر آیی دناو کردستان دا جی که مازن بگره لی ایکو بالکش بوش آلیه میوا پشتی او خبر درکت رودا و بچند کسن کردستانی کوخا کردستانی بنافت کن بوان را رپورتاج کرد مخابن اوانا تشتی کو روداف گوتبو اج روداف زیده تر کو های وانج ناورو که تنه بو سر خبره روداف گلک برخنین کو ناین قبول کرن هاتن بسر وان نونرین پارتیای کو عبدالرحمن قرطر هفدو دیتن کربون از دبیجم her Kürden berpersiyar, her Kürden siyasiyen berpersiyar gava dema tiştek mesele Kurdu Kurdistaniya da şirove bikin deve henekidir jî hassastır bin henekidir jî malumatê tamamî bistînin li wê gorê biaxivin yani ji berîka xwe dernexin xebera ev jî ciyê xemgîniyê ye û ciyê em bêjin yani ko carek din hêvîdarim tiştê wisa dubare nebin. بله مدم جاره قدان لبله من نیوه دما خوشی قدان اما گره هنگی دیجی بلز بکن اما اگر دریج بود تو کاری اشیاری بدیم ام خوز بیرد ام درباسی مجاره خوی سسیا ببن براستی جبر کو مثلا حقوق و مافه مروبانه از دوره هنگی برواجی بکم از کک مراد دست بکم کک مراد دوان دم داویدا yani efsalik disase sale her kudçe Türkiye duvarı adalete da duvarı hukuka da duvarı mafemrovan da براستی indi ketiye navde supya yani hukuk ketiye navde supya mafemrovan ketiye navde supya basa girtigaha dikin li girtigaha dünya xwedê bê huquqî û mafê mirovan tên binpêkirin û tê ji bo viyanê tê çi bêjî wek em bêjin aktivîstekî mafê mirovan tê çi bêjî xalek pir dû dirêje lê ez ê bi kurtasî behsa erê bira bi kurtasî Naha em dibînin li Tirkiye hem li derve hem ji digirtîgehan de binpêkirina mafan zêdetir bûye. Ewlî dest bi girtîgehan bikim. Di mesela digirtîgehan de divê êk û girtîne nêzî malbata xwe bin. Lê em li dinêrin li Tirkiyê malbat li ku bin ki derdurî wê dirabe girtî dibin wê dira. Yani ji Diyarbekirê ne dişînin Silivri, dişînin Karadeniz, Behrareş. Dişînin Edirne jî. Erê dişînin her derê. Ev cezakirinek dine yani malbat xizanin nikarin mehê carkê heftê carkê herin ya mehê carkê hevdîtina vekirî nikarin herin ji aliyek ve cezakirina dine Ya duyem jî bi Tirkî dibin îdarî ve gözlem heyetî. Tiştek nû ye ji 2020 vir ve heye. Mesela hukuka Tirkî'de tu cezakî bixwî cezayekî siyasî be yan jî tiştek din be ji ceza çarasiya tu dihundur de dibînî yek jî li derve didomînî berê wilo bû lê niha îdarî gözlem heyetî ava kirine li wir tu wek wan nefikirî divên em te dernaxin. Ev yekê Mayî jî tê li hundir bî. Ev jî cezakirinek dine. Niha bi piranî li ser viya mektûbnamê û tên
saziyên sivîl çünkü dibêjin ku cezavan qediya lê dewlet bi kêfî nahêle ew derkevin mesela çawa dike hindik maye dusê mehmaye cezayekî îdarî dide o ji ber wê jî girtî nikarin ji derve yani derkevin derve ya duyem işkence li her derê hebû lê niha işkence di malan de jî tê de bûye ji ber çû ji ber çi mesela mînakekî bidim yek heye biryara binçavkirinê derketiye serê sibê saet şeşan de tên berderî o derî dişkînin dikarin wek bi nameyekî bi telefonekî bawankin lê bi derî dişkînin li wir êku biryara binçavkirinê li ser daye hatiye dayîn tişkî pê nakin ji malbatê re êku li wir êdin malbatê re işkence dikin o tişkî jî nakin ya duyem ev e o em dibînin niha ev 2 sal berê wek peymanek derxistin li wir ev 2-3 sale sazî wek zextên li ser saziyên sivîl jî zêde bûne mesela ji viya sê mehberê îhade Diyarbekirê polis êrişî îhade Diyarbekirê kirin wek parêzerên parêzvanên mafê mirovan li ser wan jî yasayî tiştên yasayî dikin tu devê xwe vedikî divên bi tirkî divên terör örgütüne üye olmak her hevalekî pakî jî ez dizanim li ser vê ya tên darzandin ev jî tiştekî necîde ye ya sêyem jî li ser hukûkê em dibînin biryarên ahîmê hene lê Tirkî vana qebûl nake ji alîkî ve Selçuk Mızraklı jî aliyê din ve Selahattin Demirtaş niha hundir dene o diroberê biryara geziyê derket Osman Kavala wek ruxandine suca ruxandine dewletê müebbet dan wekî ew jî piştî ya got idam heva wê idam bikirin o hevalên ku li wir bin mücella yapıcı êdin jî 18 sal ceza xwarin em dibînin vîya yani li ser hukûkê merev nikare tiştekî bêje ji ber ku tu nikarî li ser ruxandina dewletekî cezayek waniya bikî ji ber ku suj ne li orteye êku delîlên ku hatiye topkirin jî nedicî de bi Tirkî dibên cumhur li ser cumhurê jî tiştên wertune wek divê mesela divên em wan guhdar kirine telefonê wan guhdar kirine lê biryarekî guhdariyê tune bê guhdarî guhdar kirine li ser wê jî ceza dixwin niha em dibînin ala Kurdistanê hevalên me jî êku di malperên xwe de di Facebookê de jî di Twitterê de jî parve dikin dozger li ser wan dozek vedike o em dibînin ev yani mesela ala Kurdistan'ı aleki fermiye o tünikar li ser çikeki veki dozeki veki levedikin ji her avayı eskarım dudurij bikim ama ji her avayı em dibînin ki binpekirina mafan zêdetir dibe o binpekirina mafan jaliki ve zêdetir dibe binpekirina mafên Kurdan zêdetir dibe ji ber ku hem tu ji alîkî ve Kurdî hem jî tu alîkî ve muxalîfî mafan dixwazî dewlet jî divê gerek yek ji Tirkî mafan nexwaze dema ku Kurd jî mafên wek dinyayê dixwazin ew li dibin tu endamê rêxistinekî ji ber wê jî ceza vedibe o wexta ku peyvêndawî wexta ku tu li ser te dozek endamên rêxistinê bê vekirin tu ji wir cezakî bixwî mesela tu li vir derkevî yekê gulanê kada li İstanbul dibe toplantı gösteri yürüyüşüne muhalefet li Diyarbakır dibe endamtiya rêxistiniyekî o tu karî herî kêm 6 sal û 3 meh bixwî ji ber ji wir de jî tecrîş jî davêjin û tu dikevî hevsê jî lê li İstanbul tu
deri mesela ji bo yekê gulanê tenê dibe toplantı gösteri yürüyüşüne muhalefet tu ceza jî naxwîn û hêvî dikin ku baştır ve Türkiye de Liga Hukukê de du sê welatên xeynî Tirkî bin Tirkî ne herî jêr de Türkiye. Yani tiştekî xerab e. Halê Tirkiyê xerab e, herê me jî ji ber wê yekê xerabtir dibe. Berekek Murat, vallahi wisa xwaneyek û îşê we aktivîstên mafê mirova her ku diçe zor û zehmet dibe, karê we dişûna ku sivik bibe, hingî diçe giran dibe wisa xwanê dike. Belê kek Qasım, em werin ser Kavala. Ahî me ji Tirkiye re got we Kavala bi neheqî we wî girtiye divê ku hûn wî berdin. Türkiye jî înca rabû yekcar dozek wisa giran lê vekir wî ji qeblî wan ve awirlaştirilmiş müebbet hapîs. Yani cezayê herî giran çi be? Her halde ez baş nizanim ku wexta meriv wî cezayê dixo ewqat jî nikarin her tim merva bivînin ya malbat nikare bivîne tiş biştê wisa giran ew dikin. û wisa xwaneyek û her ku diçe wê navbera Tirkiye û em bêjin dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ew ê navbera wan nexweş bibe wê ew bixura weka ku ew ê ji Konseya Ewropa jî dest bavêje vî îşî û dibe ku Tirkiye ceza jî bixwe. Tu divê çi wê Tirkiye ceza bixwe wê Ewropî ceza bidin Tirkiye, Almanya wê bêre ku Tirkiye ceza bixwe. دوی واریدا کرم که ولا برا تماشاوانه ما ببورن من ناوي حقوق تركيا دانية يوجد ترك عدالتي يوجد ترك عدالتي جي امد ديروكا جمهورية دا تماشاوان ديسا دزانن كو بتايبت لسر كردا زاوات نبكارانين ايكو عمري وان مازن بويه دشوك دا عمري وان بچوك كرنا عيدام كرنا عمري وان بچوك بجيش بو عيدام كن عمري وان مازن كنا عيدام كرنا تشتكي نجي هذا بيجم جبو زعم درجنا ب دوالت سرهلدانا الشيخ سيد افندي دا المحكمة دا خورتكي جيبوان رادقرن ابيا مشهورة دبي كرد ويتف بزامن دور تيوي دبي دكا ifade بده دبيجن ولا تركي نزانه يك جوانه حاكمه دبيجكو تركي نظام ام ايدام بكن يعني حقوق وعدالة تركيا أبا يعني قاوكو يك بزمانك وان نظام بزمان فرميجي حقي إعدام كرن بإيدي حقوقات تركيا كحقوق ناس الدنيا جي الموان تيرت كنا كنظام ليه مثلا براستي يعني مثلا قوالا جي بالتعبير صنعتكارا تياترو يعني دوی 5-6 سالی دا سوجک نمان لی بار نکرن اول گوتن آجانه دورا گوتن فینانسوره دورا گوتن نظام چیه ان سونجی جزای کودانه تشتکی وسا من بخل لیتراتوره دا سا نکریه دبیجه حکومت سیستمنی یقمق حکومت سیستمی چیه نظام گوری حقوق برا بلکی هری داوی سر و کومارگو سوروسه ککو سوروز نانا وقت اعدام دانه سبب سوجوی اوک نشان دانه حکومتی دورمک تمام دولت دبه اوک دبه اما حکومتی دورمک چیه نزانم yani aviyaj berkone psporya min naxwazim zêde jî baxim li Tirkiye hetani mafê mirova ku were xwestin hetayî mesela Kurd û Kurdistanê çareser nebe ev hikûk mukûk çê nabe Tirkiye ez kurtasî vî bi awakî siyasî şîrove dikim ji ber ku daîm çifte standart e ku ji yekî Tirk re hikûk hebe mecbûrin wê ji yekî Kurd re jî hikûk bînin evciyet Türk usta dibêjin abi siz önce dil diyorsunuz sonra kitap diyorsunuz sonra bayrak diyeceksiniz sonra da devlet diye yani dibe une peşi bejin zaman dura une bejin hakemi heremi dura une bejin alu dura une bejin devlet yani heyet nabejit işte o apaşitinin o bve kaygiye hukuke vancı bve kaygiye ezber mesela dava kol pake ve kırıncı abzanı meçve صد پارتی ترکیه هنه قانون پارتیا دیاره کس از ناستینه وقتی پارتیا آواد که خل
فرمالته خوب کارتینه چه سروک الوزارت داخلی تخه چون قبول نکردن دوسیا ما قبول نکردن یعنی مگود قانون و خوازم چه بیجم یعنی قانون خوشی جارنا بن پیتکن ای قانون وان نفسان دیجی بن پیتکن ته وی معنی کو ایوان قانون نیجا نه حقوق علاقه وام حقوق راتنه ما فی مرو وراجتنه جبو کو اف مسئله جی حل ببن لازمه مسئله سرکه ورن حل کردن سپاس والله که قاسم موسی خوانه یکو چه قاس کار اکتیویستین ما فی مرو و زورن کار ویدجی زورن جبر چه جبر کو گره وون مثلا ما جوان را او که بکن سر راست بکن بیجن باب من والله حتی ما آزاد نبنون آزاد نابن ویا باش بزانبن و دنباوان دا اون دوست ما زیده بکن افجی وظیفه ویا والله او وظیفه زوره بابن اگر که وقت هبه دقیقه که از بحث او که بکن موت رفراندوم سرخابونه بله ملویر کمیسیون که پیشگیری چکر بود استانبوله اجا ما بریار دابوش خو کرد و مسئله زانو قبول کنه ام ترکا راجی بدن داناسین کو لباشور کردستان کرد دخوازن رفراندوم چکن خو بخوا اداره بکن گریان چند سازیه ام روزه که چونه باروا استانبوله سروک باروی ما قبول کرد بخوا جیرا گوت و مگوت از یک ریوبر پارتی آزادیا کردستان موقع مگو پارتی کیوسا هیا کردستان چواد بگو دورا مپچک جرا ایزاه کر اگو باشه ام ایور قبول کن سبه ایور جی و سرخوابون بخوازن نخوازن گو انا پرسی و اوجی نخوازن مگو ولکو حق وانه و اوجی بخوازن یعنی رنگ لینما اجا اویا حقوقچی او سروک باروه اجا که حساب که ای نجات پرسته دنا چوانن که امچا ما فکر کرده بگوان دن ناس کرن جهپیجی ام چون موان طلب خوشوان را گوت ولا اف طلب اون دبیجن جعالیه و تف راستن بخوا اجی هنک زوان تپجرینم لی اف طلب وان جهپیجی قبول ناکه و آکپیجی قبول ناکه انجا اون رای خو بدنا ما ام ببن اقتدار بلکه ام ریا و شیرو و کرنه جوارا اون بان ما فکر خو شیرو و بکن بلکه ری و جبوی براستی زوره کار ما و حقوق و ما في مروال تركيا زحمته جارك دن سپاس بله بجارة ما يچارا درباسي وي ببن نها پشتی کو سروک وزیر هرما کردستان رزدار مسرور برزانی هات انقره وک هرجار کو چقاس رایداره کی باشور ته انقره پشتی وی ترکیه اپراسیونه کی باشور ده دست بکرن خویای کو آرمان جوان برهفدانا کردایه و براستی وکا کو کردجیش خوشوی را حاضر بن ترکیه ریشی باشور کرد و شرد نافبرا گریلایم پککه و ارتشا ترکیه دا درکت پشتی کو شر درکت هم لأوروپا هم لترکیه هم جی لسینور چونکه ازانم او دایکن آشتیه چون حیا سلوپیا و لوره گوتن بمره خانت و فلان او آلوزیه نافبرا پدکه و پککه زیده بود اروپا جی خو پیشاندان پککیان آلیگیری پککیان خو پیشاندان چکرن و بمره خانت و حتی چون بردره نونرتیه نرما کردستان این چند باجاران و لوره جدیس آلوزی درکتن که قاسم دوی واردات چه بیجی ام مسئله بر کردات چه؟ بله مخابن پروبلم نابرا کردا نابخواهی بلکه دستپیکا 100 سالا 21 و بردوامه حتی بری ویجی هیه مرد کاره چه بیجه یعنی ایمه بخواهم وک پارتی آزادیا کردستان ایمه خواه تعریف کریه که تکلیین کردا دوی چوابن از نکرمه وان دتایا لیبله پارتیا کارکر کردستان پککه هیچ اف وقت برز که مسرور نهات و انقرهجی بریای مهکی دست پروپاگاندای کروند گوتن 14 نیسان و قدپه و دولت ترکیه ایریشی سر پککه بکن یعنی مدیاوان براستیجی یعنی
کتیه ناف تفگیرک واکو مرف جه yani tarifayı zahmete مرف dikar ve çıbke bangame eve yani PKK çıl sale şaraki çekdari de domine Bakü'de Kürdistan'e dest pekir çu naha le her çar perçe Kürdistan'e daci şah daye Bakü'de Kürdistan'e dest pekir mıkabın haya naha günde Abdullah Öcalan jî azad nekirine û di bernama wan da ne azadiya Kürdistanê heye ne dewletbûn heye ne dewletxwazî heye dev ji van teva ber de niha li Bakurê Kurdistanê yani bi awakî ji xwe nemimkin e ku şer bikin yani şer bi xwe ji bo wan qirkirine ji bo wan întixar e ji ber ku ev teknolojiya eskerî niha bi destê dewleta Tirkiye heye nemimkin e İca wana îro min beyanatê Cemîl Bayik xwend dibêje ku KDP û Tirkiye bi hev re dixwazin Kurdistana Başûr jî îşgal bikin. Êdî kes jê napirse gelo wel Kurdistana Bakur çi bi dest xist ku hûn çûne wê derê êrişê dewleta Tirkiye dibin 5 kilometre bi hev bi aliyê Kurdistanê ve çin eger wa here wela wê dewleta Tirk heya hewlêrê jî hene. Ji bo wî banga me ewe carek yani ev şer ketiye aleyhê milletê Kurd û Kurdistanê divê carek PKK vî şerê rawestîne ku hacet nemîne ji dewleta Tirk re bi xeynî wî propagandayê wanî dijî PDK ya jî dijî hikûmeta herêma federal bi rastî têkbirina doza Kurdistanê ye kesek divê derdorê wan tebana wan ji wan re bêje bes e yani çil sale hûn vî dikin deh cara ve şer kiriye Kurdek nemaye ve pera şer nekiriye û hûn dewleta Tirk baş dinyasın tê bîra we 5-6 sal berê hendek berîqat dest pê kirin piştî ku têk çûn milletê Kurd jî têk birin li wan de re rêveberê Partiya Karkerê Kurdistanê gotin wela me nizanbû ku dewleta Tirk hewqa bêûjdan e hewqa nizanim çi ye yani tişt car carna tişt dibin ku hevalno divê milletê Kurd hişyar be yani bi pardonê ev mesele nayin hel kirin niha ji sedî bîstê Kurdistanê 800 gundê Kurdistana Başûr bi kanala tevgêrên PKK û êrişên dewleta Tirk hatine valakirin hikûmeta herêma Kurdistan çend sal PKK ra dibêje birano werin dev ji vî şerî berdin dev ji van çiyayê me berdin em werin ciyê we hûn jî rêkî dinê ji xwe re bivîn bi awakî aşîtî eger hûn bernedin dewleta Tirk wê were we ji wir derxe û nehêle em jî hernewir hûn jî dibînin her ku çiqa wirê vala dikin dewleta Tirk qereqolek li wir çêdike û mixabin ev van çend rojê paşî ku we jî behs kir û ka ku şerekî giran nav KDP û PKK de hebe tiştekî wisa tune yani vana ji Kurd derdixine nizanim niha şerê ew roj hatine ba me jî komisyonek ji wana hinek DBP û xwegirtiyê wan hinek partiya hatin dest pêkirin û ka ku şer çêbû ve em bibin navbençîn ji wan re min got tu şerek navbera PKK û KDP de navbera Başûr û PKK de tune ye vî propagandayî nekin û rojekî ku ê bi kêrî we werin dîsa hikûmeta herêma Kurdistanê ye yani ê ku ji Tirkiye ceza dixwin kes ji wan nare ve naçe ba hikûmeta xwesera Rojava Kek Qasım biborîn ez ê tiştekî ji te bipirsim tam di vir de niha îro bawerke îroye ez tam ew wî nizanim keneke li Brükselê civînek çêkir gelek partî yeneke goran û pir partî li gora xwe partiyên ku nêzî wanin gazî wan kirin û ew jî beşdar bûn û zimanekî neyênî li hember PDK bikar anîn û mesela êrişên Tirkiye û PDK û mesela Ukraynayê bi heva girê dan û navê partiya we jî wek ew derbas dibe wek beşdarê wê civînê û ez zanim ku serokê giştiyê partiyê yan jî ne bibore wek pak navend daxuyanîkî dan
قوتن تو علاقه ما به جوینتنه او خبر جید آنفه دا درکت و براستی آنفه دوی واریدا او کوانا زیده قریجی هیه یعنی زیده مانیپولاسیون هیه جارنا کو او روزنامه گرین ویالی مزوپوتامیا فلان کوتین ادویم کرولاو کو انتشته کو ادویجمون بنویسینن از ابیجم لبله و نان ویسینن دوین آبه والله اون چد ویژن او دوین آبه اجید لوما دویم آبه اون چد ویژن اموسا دوین لبله رداکسیون ایندی چه درخه اوه زانی ایجار والله هینی مانیپولاسیون بونه اینجا وای قاشو پارتیا وجی کتیه ویجوینه بابه متلبره رادوی دویجی اواد کن و جالی کی دن داجی اون دکبن وان جوینه انا راسته نه راسته کرم که ولا بره 20 ساله لكردستان ادقوتن جمديا بككير ادقوتن بيا حرية تركا يعني روزنامه حرية يعني رودنين الجوري نلجوري دلي خوجي الجوري كيف اخو خبرات شتكن بله وقت وجي دا زانين يعني بارتي امد همن ايرو داخويانيك دا كو خبرك دروه و يعني نتن دروه يعني خبرك خريج وبأخلاقية يعني بارتي كي بشدار نبى شو نبى بارتي دنكوك يعني تمانا كي أجرا نبى شو إزاح بكم ويا بشكي يعني بإزاح حتى براستي لأ مسألة مانيبلاسيون مسألة خبرين درو مسألة دجمنائية براستي يعني ميديا طيبت ميديا بككي يعني زعف عفو كن بري يعني برانيزي تعبير جهاف قلق دورن لكشكشيت كن يا كشكش ما تقول كشكش بري الولا يعني وقت الدحب حيوانات بعضنا هم بري ما تقول كشكش مخابن افش كشكش يجي برانا يعني شرطنا وكاكو شر هالروق هذا بوبكك جهاف بكجن وصاو كنو طيبات جيد او مديا وان قداريت كن باور جيد كن وكاكو شرك وهذا بله ليه بله كقاسم ازل بري مخابن بله تمام بك قوتنا خو هناكي كك مراد جي قداري تمام باشا از درجناكم يعني مخابن دبي كل دبي مساله ده هشيار بن و ام بيجن هما زو باور نكنش خبره بشك باواي دتاي هناك خبره روزنامه و تلفزيون ناجي تماشا بكن و لوي غوري برياري خو بدن سپاس بله كك مراد قاسم قداري كر از هناك تشت جنابته برسن نها اب اريشن PKK ku بسر PKK da dive yani wek he şerrek germ di nava wan da çêne biyê şerrekî sar em bêjin berdewam e di heman demê da berya çendro berya di heftî sê heftî berê İran bi mûşekan li hewlêrê xist heta tê gotin ku îro jî teqînek mezin li hewlêrê pêk hatiye li gorî هن نوچهن لزگین و دیسا لبغداد جی دکن ناکن نکارن حکومت آوا بکنو سر و کمار ببجیرن گلو آوانا به هوا گریدای نه آنها جکرم آخو هلبت به هوا گرید به هفدوره گریدای نه لی از دخوازم من لسر جنوسیدی جی گوتو بویا بنافکرن ده فلسفه ده تشتاول دیگه من راست بنا بکه شر yani düşmanı dinav PDK u PKK'de yan dinav Kurdistan'a federe u PKK'de naha lur mesela personelteyi avul ev bu Mesut Barzani çubu serdana İngiltere u nizam velatin Ankara yani jiber çu Ankara jiber ku Serokwezîrê Kurdistan'a federe o vek fermi ba serokwezîr kiribûn ew jî çûbû ya ewil divê li wir li başûr PDK ya PDK bixwe heye ama li wir PDK partiyeke lê li wir Federasyona Kurdistanê heye
نها مدبیس کو لسر آلا کردستانی دگوتن اف آلا قدپیه به ترکیه قدپیه آلا پدکیه لی ده 1946 دجی بریاویجی امدزانن آلا کردستانی ev bu. Yani binavkırın pır mühime. Jaliyedim ve emdibinin yani lur şerek navbeyna Türkiye pekke de heye, gerillayın pekke de hene, li gerilla şerek ve davin ber nige Kurdistan'a federe enviyat bizanibin ev dest keftiyek pır mezine. Lur li beşek Kurdistan'ı naha azad buye, niv azad buye. Ya diyem mesela beşa rojavaji niv azade, li ev deskefti ev nehilen kasb ve behezb ve. Yani PKK lever de galatiye ki de jiber ku şer ne dinnav her dualide. Emdizanın Kurdistan'a federe bi Tirkiye dibên nota wek bi tundî şermezar kir bi balafirên Tirkan ve wan de herêm tê bombebaran kirin bi tundî şermezar kir lê di vêya de jî em wek li Anefê jî vêya nabînin wek bi elbette ki jaliyê din ve jî di televizyonên Tirkan de jî em vêya nabînin lê em dizanin elbet her Kurdek jî naxwaze bombebaran kirina Kurdistanekî federe bê bombebaran kirin. Yani ev nedi navbeyna PKK û PDK de lûr Kurdistanek federe heye, lûr axek wî heye, lûr dixwaze wek tişte yani alozik dernekeve o bi aramî lûr bên jiyandin lê em dibînin lûr gelek Kurdên başûrî jî ziyanê ji vê şerê dibînin hem jî cîwarên xwe koçber dibin hem jî talan dibin ji ber wê yekê yani ev tiştekî ne di rê de ye yani wek televizyonên Tirkî jî tiştekî qirêj dikin dixwazin aloziya navbeyna PDK û PKK xurttir bibe. Divê gerek her Kurd dij vêya bisekine o neheleke navbeyna her du hêzên Kurd yani hêzekî Kurdan û PKK de tiştekî waniye dernekeve o derdê Kurda pir e yani ji ber ku Kurd nabin yek ev derd em dikşînin PKK'yî jî dibêjin PDK dijminaya me dike lê em li herêmê dibînin tiştek war tune ye Tirkiye ser leşkerî li NATO'ya de leşkerên herî Kurd a duyeme yani PDK bi xwe ya jî KDP ya jî Kurdistan bi temamî bi xwe nikarin rê li ber vêya bigirin divê gerek em vêya jî bibînin. Berê bi rastî yanî wexta ku merivlê nêre PKK şerekî qirêj ê propagandayê li hember PDK û başûrtîne û wisa xuya ye biya min mabesta Tirkiye jî ne têkbirina PKK'ye PKK dike hincet û êrişî başûrê Kurdistanê dike êrişî Rojavayê Kurdistanê dike êrişî destkeftiyên Kurda dike ez hêvî dikim ku Kurd di demekî zû da viyanê bivînin û li wê gorê tev bigerin wek ku tê zanîn 20 sal 25 sal berê dîsa şer di nava PDK û PKK da derketibû û dûra PDK û PKK rêkeftinekê îmze kiribûn ez hêvî dikim ku her du alî jî li gor wê rêkeftinê tev bigerin lê mixabin PKK ti hêzeke Kurdî li ser xwe qebûl nake û li gor berjewendiyê partiya xwe rêxistinê tev digere. Berê
ام درباسی مجارا پنجا ببن نها پشتی کو شر اوکراین و روسیا درکت براستی روسیا غازا فضایی وک چک بکارتینه لقارشی اوروپا جی کت ناو لگرینا غاز و پترول کو هدی اندی او دانستندنا بروسیا را دوی وارده قطب که او اوجی غازا فضایی یا باشور و پترول باشور هنکی دیجی قیمت کرد. لسر ویانه اول سروک وزیر هرما کردستان رئیسدار مسرور برزانی به وان دولت عربان را هم دانستندنا کرد. دورا هات انقره و همه بیجج انقره بلکی فتلی بلکی نفتلی جوریجی چو لندرای هم نزه هفتیه کی لندرای لانگلستان ما و لبریتانیا ما و هم به سروک وزیر وان را هم جی بگلک وزیر و ام بیجن رایدارن وی ولاتی را هفدیتنا پیکانی و وک قنصل بریتانیا هرما کردستان گو سردان گلک به برهم بو گلک گرینگ بو بله کک مراد چه بیجی مسرور برزانی دخوازه چم که مسرور برزانی وک تجیگو سروک وزیر کردستان فدرالية دخوازه جهیلا یعنی نها ولاتک آباکرم پر زور و زحمته افسی ساله سربوخوه وک özerk وک فدره لور کردستانک هیه کردستان باشور هیه جالی آبوری و جی دوی خودتر به جی برویه که نها دناو روسیا و اوکراینا ده جی در دور دومهو پیشش روش شرک برده ام دکه o welatên Ewropayî gaza xwezayî ya Rusyayê naxwazin ji ber ku wek naxwazin Rusya xurttir bibe ji ber wê yekê li derdor dinêrin karin gaza xwezayî ya jî petrol ji ku bibînin li Amerîka pir petrol heye lê Amerîka pir dûrî Ewropayê anîna petrolê bi xwe zahmete ji ber wê yekê derdorê dinêrin lê em jî dizanin li Kurdistana başûr petrol û gaza xwezayî heye bi wî rewşî İngiltere dixwaze bi peymanekî çêke ev ji bo Kurda tiştekî erêniye ji ber ku ji aliyê aborî ve tu xurtir vî tu dikarî serê xwe ji bo welatên din jî serê xwe rakî ji ber ku me dî wexta referanduma Başûrê Kurdistanê her çar dewlet hem Tirkiye hem İran hem Iraq hem jî Sûrî dixwastin bifetîsînin eviya o digotin em nahêlin tiştek here were bi vî awayî hem Kurdistan li ser aborî jî xurttir be hem jî dostên Ewropayî jî li derdora xwe zêdetir bike ji ber ku di nav welatan de dostanî tune berjewendî heye berjewendiya gelan heye welatan heye berjewendiya Kurdan jî niha zêdetir e ji ber ku Ewropa krîza gaza xwezayî dikişînin o em dibînin hem li Tirkiye hem jî li Ewropa fiyatê gaza xwezayî jî pir zêde bû petrol jî pir zêde bû Mesrûr Barzanî çûna Serokwezîrê Kurdistana Başûr birêz Mesrûr Barzanî jî bi qîmete li wir wek serokwezîrekî welatek federe danûstandinan çêkir o sibê ro li ser aborî li ser perê jî ve Kurdistan tiştekî qezenc bike çûnkî heya niha em dîtin ku dewleta Iraqê Bexdayê mafê ku berê bi hevdûre peyman
kiribûn mafê wan ya aborî aperê nedawan Kurdistana başûr bi vî awayî zêdetirî wê bikêjin serbixwebûnê ji bo wî jî ji bo min jî pir bi qîmet e. Belê gelek spas. Belê ke Kasım. Te dibêjî yani wisa xwane ye ku Kurd wisa tê gotin. Dibêjin gaza xwezayî pir ewkek zêde li wir heye. Gaz heye li wir. û bi behsa bi 40-50-60 milyar dolara dikin ku salê ew ê hatinî jê were. Îcar te dibêjî ew ê Türk û Ereb û Ecem ew ê bi Kurda bidin xwarin gelo. Te çi dibêjî ji vê meselê re? Xwedê çi dibêjim? Yani vî 100 salê paşî nîşî medaye cîkî ku İngilîza piştgiriya wan nekiribe kes bi ser neketiye. Birênin di şerê cîhana yekem wir de çend dewlet ji Osmanlî derketin bi çend ciya şer li hemberê dagirkera çêbû zafê wî bi İngilîza re Kurda şer dikir. Heta tê bîra we Kemalîsta her ji bo serhildana Şêx Saîd digo İngilîzlerin qışqırtmasî. Yani digo İngilîza wan ew kiriye ji bo dewlet ava kin qaşo me nehiştiye. Paşî derket di xatiratê înonî de ku İngilîza jî alî Tirka kiriye, Lenin jî alî wan kiriye. Taybet ez ji bo zaf dirêj nebe bêjim yani bixwe ez dibêjim her şerek xêrek tê de ye. Ez bixwe dibêjim ev şerê Ukrayna û ev krîza neftê û gazê wê bixwe re Kurdistanek serbixwe bîne. Wa heya neha weka ku me got me her dipirsî ji vîna de ev İngilîz çi dixwazin ji Kurda çima naxwazin. Tedî watê mesela Kerkûkê vê bûyera paşî jî diyar bû ku İngilîza piştgiriya merkez hikûmeta Iraqê dikir ku hema roja di duwa sisiya aynı duwê heftê de çûn peymana petrolê bi wan re çêkirin şirketê xwe Shell û wana. Îja va vê carê gazî Kurda kirin. Gazî Kurda kirin wek fermî Serokwezîrê Kurdistana Federal çû Brîtanyayê û Serokwezîra rûnişt. Ev ya li gorî min îşaretekî zaf erêniye ji bo Kurda. Divê Kurd li vî xwedî derkevin lê mixabin dîsa îro min beyanata Cemîl Bayî xwan dibêje ku esas dibêje li başûrê Kurdistanê NATO û Tirkiye û Avrupa û QDP giştine hev dixwazin gaz û petrola Kurda somirmiş bikin. Yani keda wan bixwin û sererd û binerdê wana bibin herin. Ev diyara tiştek heye li bawan. Zanyarîkî heye ku ev jî ji aliyê me ve alî tiştekî erêniye ku demek ki İttifaka Amerîkaya û İngilîza û Avrupaya û bi Kurda re jî çêbû ve ev tiştekî gelek baş e hema em bêjin 100 sale Tirka û Ereba petrola Kurdistanê xwariye heyra bira çend sala evajî bixwin lê bira dewletekî ji me re çêkin. Ma İngilîza çend dewleta ji Ereba re çêkir. Her xwe yê konekî kirin dewletekî. Ez bixwe baş dibînim hevdûdîtin jî baş e, seredana wir jî baş e. Ez baş dişopînim jî heya niha tiştekî neyînî ji wir derneketiye hêviya me ew e ku bixwe re serxwebûna Kurdistana başûr jî bîne. Belê spas keko. Niha em derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Rêzdarekî ku gelek li ba min qedrî wî heye. Nivîsandiye dibêje hûn çawa ji bo Rojava wek destkeftî ji bo Kurda bi nav dikin. Peye de ka çend eskerê Sûrî kiriye hefsê lê belê Kurda dike hefsê wan dikuje ala rengîn dişewitîne. Niha ez viya bêjim li Rojavayê Kurdistanê peye de êrişî baregehên partiyan dike o partiyan dike Partiyên Kurdistanî êrişî wan dike biroyê wan dişewitîne xortên malbatên welatperwer direvîne dive ama tu bêjî çi tîne serê wan êrişî derê sêmalka jî kirin me tevadî lê belê
هما از یک اوکی بیجم انا کسه ابا ایرو دروسه روزه بانک کر جپیه ده گو ام اوک بکن یعنی برا امریکا بانک امریکا کر گو لسر پیه ده گو واش بکه برا ایریشی منکه و ام جاردنه هفدیتنه خو دوام بکن ام جی وقت چارپل مدیا ام دویژن برا کرد هفدیتنام بکن برا لسر اساس هولیر و دهوکه او هفدیتنین او ریکفتنین هولیر و دهوکه برا لسر وی به برا اوک بکن بله که قاسم ترکیه جاری کی دا ایریشی روجاوای کردستان اتکه دموگرافی خرات که و پیاده و تردمجی جاری کی دا ایریشی مخالفتا کودناف روجاوای کردستان دا دجی به تایبت انکسو و هن پارتیین دن ایریشی وان دکه تیچ بیجی بله مخابن پیشی ایریشن ترکیه سر روجاوای کردستان شرمزار دکم برا او پیشی او بزان بن کو به ایریشا و به چکا و به تند و توجیه و بشیدت مثلا کردستان یعنی به تعبیر آوان جی یعنی به تعبیر آوان مثلا ترور کو جرات بجن ام مثلا نان چاره سر کرن ام هر بریه آشتیانه و ورن چاره سر کرن دیروک نشان دایه لی اگر ام بزورن مثلا نافخویی مثلا کردا براستی تشته کو دقوبن ناف کردا دا تو منطقه ویتنه تو عقلک تنه یعنی تو هر یکی کو تو علاقای سیاستا کردارا تنه و کردکی نورمال تو پیرا باخوی و بجه از فهم ناکم که افتشما کرد به افرا شرط کن وک وجه یعنی زمان یعنی مطابقاتا هولیر و دهو که جبو روجاوای کردستان ریا هری چاره سریه اوه که لی خودی در کبن او روجاوای کردستان همی طرفین کرده آوای عسکری و سیاسی و عبوری دناف خدا مطابقاتک چکن و هم لهمبر دوستی خواه هم لهمبر دجمنه خواه هم لهمبر پشتگیری خواه هم لهمبر دنیای اثبات بکن که کرد لبا هون و مافی خواه نتوی خودی درد کبن او حواله که رخ نکریه از بحث اوجی بکم یعنی دستکفتین روجاوا خواسکا بناوه کرد و کردستان بیا برا پککه بیا برا خوازی قرالک بیا و روزا کرد خورا ریب دیتنا و او کردستان بزوریاد کردستانک دموکراتیک لی مخابن ریوبریا خسر ناوه وره دانیه باکور سوری یعنی ناوه ور نابجه خسریا کردا جناد به خسری نابجه خسریا کردا لی اگر تشتک بدست که و جبو ملت کرد فیده به ام خودی لوان دست کفتی آجی ام در کبن بله گلک سپاس که قاسم دمام گلک هندک ما 20 دقیقه هی دم جاری ما الپیش دم جار و نیب الپیش یامنه بله کک مراد تجی هم با کرتاسی دبی مسئله دا دیتنه خوبی نزمان البته ایریشا کو لسر انکسی و پدکتی کرن نای قبول کرن یا یعنی دستکفتی من بلیف کر جبر چند بیجم بریا 2011 لسوری وک هرمک کردا تونه بو یعنی نساما کرداش تونه بو نها اری پیدر لور زورداری دکه انبیا دبینن یا دوی گرک بیاجی بینن لوان بینن برچاوان لور نها هرمک هیه o le dünyayı tek kabul kırıcı o derece Kürdistan'a Suriye yani berya 2011'dan Suriye lur Kurd bu ne dehişt Kurd nasname Kurdan habe ne dehişt Kurd bin navi xwe axeki bistinin naha em dibin lur tişteki heye eri qalse eri tişten ne başı lur ten kirin لی داوی ولاتک هی سیستمک خراب لور هی لور daha ولاتکی کردان هی سیستم خرابه دوی امسر سیستمی بپیون سیستم امی چوا بگو هرین سیستمکی وکویه امی چوا بافرین امسر بپیون یعنی جبرویه که
بۆ من دیسا ژێ ئەو دەر دەستکەفتیەک ji بۆ Kurdayê lê sîstemek xelet li wir heye çewt li wir heye sibêro belkî sîstem jî biguhere baştir bibe. Belê gelek spas niha em werin mijara xwe hefta ji alîkî de dinya dewletên dinyayê xwe bi çek dikin. Li gor hin amaran 10,000 trilyon biborin. 2 trilyon dolar. 2 trilyon dolar devletên dinyayê ji bo bi çekbûnê ew dikin. Terxan dikin û xerc kirine. Sala çûyîn da. Îcar ez hinek ewka bidim wek mînak herî zêde Amerîka 801 milyar Amerîka xerc kiriye. Em bêjin İngiliz 69 milyar. Rus 66 milyar. Almanya 51 milyar. Çîn 293 milyar dolar. Dîsa Hindistan 77 milyar dolar. Ev pereko ji bo bi çekbûnê xerc kirine. Gelo dinya berbişerê sêyemîn ê cîhanê da diçe. û em zanin ku Lavrov ji devê xwe revand. Got dişûna ku em bi Ukrayna ra em hevdîtinan dikin divê ku em rasterast bi Amerîka ra bikin. Çünkü Ukrayna bê Amerîka yek gavekî jî navêje û metirsiya bikaranîna çekên atomî heye û ev jî bi xwe re şerê sêyemîn ê dünyayê bîne. Kek Murat dibêjî çê em dibinê erdê da ji xwe re ciya çekin em ê xelas bibin gelo. Di çekên atomî de binê erdê de bijî tu xelas nabî ji ber ku bi dehan salan bandora çekên kimyevî didome ya mesela di dünyayê de du car li Japonyayê hat bikaranîn carkê jî tam li başûrê li Helepçe hat bikaranîn em dizanin di çekên kimyevî de ne li bin erd ne li ser erd tiştekî xweza nahêle her tişt dikuje rojekî de Rusya niha di wek kete ciyekî xerab li Ukrayna derdê wî ew bû ku digot ez ê heftekî de Ukrayna serûbin bikim û ez ê biqedînim lê Ukrayna tê dikoşe nahêleke Rusî yani zêdetir here jor lê Rusya dibîne ku dewletên Ewropayî piştgirî dide Ukraynayê ew jî dixwaze piştgirî nede ji ber ku Ukrayna tena serê xwe nikare bi Rusyayê şer bike ji ber wê yekê jî ji welatên dewletên din re jî dibe eger hûn alîkariya Ukraynayê bikin ez ê bi çekên kimyewî ez ê bombayan jî bavêjim wek ser welatê we ya jî bajarên mezin ê we ya duyem ez dikarim vêya bêjim ev şer ji bo Amerîka jî baş e ji ber ku Amerîka ji alîkî ve NATO qes dibû li Ewropa Amerîka digot ez serokê NATOyê ezim ez çi bixwazim wê wek min be Ewropayî jî qebûl nedikirin lê bi şerên Rusyayê ve ew jî metirsiyek navwan de jî çêbûye ji ber tehdîda Rusyayê nêzîkî NATOyê bûn û Amerîka heya niha awqa çekên wek şerên giran nikar bi bifrota niha Ewropayî jî çekan distînin füzeyan distînin ji bo wî jî ji bo Amerîka jî baş e em dibînin ku heya niha ji bo Rusya digotin em ê Rusya welatekî sosyalîst bû nizanin li cem gelan bû em dibînin lê Rusya jî wexta yani li welatekî dîktatorî hebe her peyv devê yekî debe wê tiştan wan ya bêserê wê biqewme wê bêserê gelan Rusya jî niha
dixwaze Ukrayna ilhaq bike bin bandora xwe ji ber ku dizane ku derdor kêm dibe wek Avrupayê xurtir dibin, demokrasî xurtir dibe lê Rusya Putin ne Rusya bixwe yani wexta me divê Rusya wek neheqî dike gelê Rusan lê Putin bixwe dixwaze xurtir ve Putin jî dîktatorek e ev derdorî 20 sale serokê Rusyayê serokatiya Rusyayê dike û her tis dixwaze dibin bandora wî de be niha jî dibîne li Ukrayna nikare ji Ukrayna derkeve û metirsiyek dide ser welatên din ser welatên Ewropayî ve ez hêvî dikim ku şerê sêyemîn li dünyayê dernekeve ji ber ku Rusya çekekî wek mûşekekî atomî bavê wê welatên din jî bavê wê gelên sivîl gelên bêsûc wê jî bandor ji vêya bibînin wê jiyana xwe ji dest bidin her mirovek divê gerek li dij şer derkeve ya dawî ez vêya bêjim li Almanya mesela derdorî 200 rewşenbîrên Almanya biryara çekên giran biryar da ku çekên giran bişîne Ukrayna lê rewşenbîrên derdorî 200 rewşenbîrên Almanî kabul nekir ku çekên giran bişînin Ukrayna çünkü em dizanin herî baş yani herî tiştên baş tu divê şer rawestînî şer çiqa berdewam bike ew ka xizanî ew ka binpêkirin ew ka jiyan diçe ji ber wê yekê ez jî dixwazim ki rojek ji rojek zûtirîn ev şer bisekine. Gelek spas bereke Kasım tedbêjî ew ê Biden û Ewropî dikaribin zora Putin bibin gelo. Yani dünyaya da şerek o dest pêkirine bingeha wan tev mesela eboriye her çiqas wek nijadî ve ya wek olî ve jî dîsa koka wî da eborî heye. Va diyar dibet van salê dawî da hêdî krîzek eborî li dünyaya tev çêdibe piştî vê pandemiyê hinekî nê jî pêşva çû. Lê eger em werin mesela şerê cîhanê yani ez bi xwe nebawerim tedê mesela me gavadin basa PKK û QDP kiriya min got ewan hev ceriband ya ew zû bi zû newêrin bi hevra şerkin. Ez dibêjim Amerîka û Rûsî jî hev ceribandine tiştek heye bi rastî ev mesela Putin yani dîktatoriya wî carna bi xwe re çavsorî jî tîne dibe ku tedî ên dîktatorin wate ku hesabê wan tê li gorî berjewendiyê xwe şexsî zêdetir gav davêjin dev ji milletê xwe û welatê xwe berdin bi rastî yanî ez karim vî bêjim yanî aşîtiya herî xerab ji şerê herî baş çêtir e em hêvîdarin ku şerekî cîhanê çê nebe ez bawer nakim jî ku çê ve yanî Emerîkî û Rûsî dizanin ku piştî vê teknolojiya herbê û teknolojiya sîleha yani ne işe singû dewranê o şerê piçûk e ew ê zirar bide wanê ku şer derdixin jî ez bi xwe yani ez tiştê ez dişopînim ez dibêjim Putin bi xwe poşman bûye ketiye wê derê yani tiştê wî difikirî û tiştê ku îro heye di rojevê da gelek ji hev dûrin Amerîka jî dixwaze şer dirêj bibe li gorî min her çiqa beyanata dibe rojek zû bike de jî lê tiştê ez dibînim ji bo ku şer bike de divê Rusya Ukrayna îşgal bike yani tamamî ilhaq bike Amerika jî destûr nade kewrê yani habîre Amerîkî û İngilîzî û Ewropî piştgirî dikin ji bo ew der ilhaq nebe ew jî mana wî ew e belkî şer vêga dime belkî here 2 sala jî lê ez nebawerim şerekî cîhanê derê tenê mesela xwepiçekkirinê ê dewleta dîtin ku va dünyaya da şer jî heye ew hewa digotin ji xwe êdî şer çê nabe li wê gorê careka din haziriya şer jî dikin ji bo xwe parêzin yani em bêjin Almanya belkî ji aliyê eskerî ve berê da dewleteka herî bi quwet bû lê niha dibêjin ew bû yani wa bû ku nika şerek çê ve wê nikarbin şer bikin carek din zivirin belkî ji bo parastina şer xwe bi quwet dikin ez hêvîdarim ku şerekî wa çê nebe. Berê spas
نها مجارن ما قدیان لبله مجارک کومتسری خدا درباز کربو که از وقت هوا زیویجی بینم روژه به لبله ندریج هر یکی جوه بدسه هوا که هستین خوب بینن زمان چونکی وقت همه واید قده لجولمرگه چاویشم پسپور کودوین uzman çawiş به ترکی çawiشم پسپور که وقتا ترابزون سپور دوه شامپیون او جی رادکن وان آل و نزانم تشتی خو و درتین کچه و کلان جولمرگه و خو پیشاندان ایشاندن لی والیتیا جولمرگه و آوانه و مردینه و جار بجار جپازده روژا جار که خو پیشاندانه او کرنه قداخه کرنه لی بانا نل گوری قداخه تم ناگرن ایجار هنکی دن جوان را قداخه تینن جوانن جولمرگی اوجی درتین پیشیوان ریلوان دگرن و نهیلن که خو پیشاندان چیکن لسرویانه ایجار پولیسن دولتا ترک دوره باجر دگرن و وک آلوزی که یوسا گلک او چه دبه بخوده که فهم هات و اینجا گنجه مجی قداخه دانینه کلم که اما که قاسم و پیما گریدای گوتنین خوی داویجی بیجه yani ev işaretin heste netavi kodnav civanên Kurda xurt dibin tabii ki evciye serbilindiye Kasım gotine bijî Ahmet Spor gotina bijî Ahmet Spor jî bixwe hestekî netawiye hûn dibînin mesela Barcelonayê tedî ewana welatê xwe bi tîma Sporê da nas kirin lê di her warê civakê da gava hestên netewî xurt dibin di cîkî da îşaretê xwe didin ez bawerim ev jî ji ber hestê Kurdayê netewî ye mesela xwedî lê derketina Ahmet Sporê jî hestekî Kurdewariye ji ku derê dest pêkin baş e û yani em çi bêjin em ji temaşemarê xwe re spasî bikin ku hevka demek dirêj me temaşe kirin hestê meydinê jî ji bo cîhanê em aşîtiyê dixwazin ku zûtirîn rojek Rûsya dev ji vê êrişkeriya xwe berde û ji bo Kurdistanê jî em bang dikin taybet bangî PKK dikin bira dev ji van aloziyên ku wê zirar bide pêşeroja miletê Kurd dev jê berdin rojek din bizivirin diyalogê pêşî nav Kurda da diyalogê ew bikin kesî ji xwe re neyar îlan nekin neyarê wan têra me wan teva dikin û spasiya çarpel medya û temaşevan dikim. Gelek spas belê kek Murat wek ciwanekî Kurd ew êko derketina wan riya girtine li wana ew jî ciwanên bîna te ne kerem ti jî hestê bêje û gotinên xwî dawî jî. Niha şampiyona Tirkiye bu Trabzonspor ew sporên çawşan dixwastin li wir li ser wî bigerin lê ez jî dijî wî me yani em li her derê dibin ya wek hevî niha wek tu Ahmet Sporî tu dikarî li Trabzonê bigerî bêjî şampiyon Ahmet Spor nahêle ji ber vê yekê divê Kurd weke keke Kasım jî got bi netewperestî nahêle yani neke li dîj Trabzonspor tîmeke lîstî û qezenc kiriye sersera serçava lê bi sporên çawiş li Hakkari li Colemergê dixwazin tiştek din bikin divên ev der jî ême Trabzon li her derê lê tu wek wan nikaribî li wek ez jî bixwe Aligirê Amesporê me ez jî nikarbim li Yozgatê nikarbim li Trabzonê nikarbim li welatên Tirkî de nikarbim bigerim divê gelek ew jî negerin û li wir weke te jî got yani li derve qedexeya li derve heye lê spor ji viya azade nekey na li vir ji bo herkesî heye û baş kirine yani ji ber weke ji bo min tiştekî baş e hêja ye çünkü li wir derdê wan ne şampiyon tiya Trabzonsporê derdê wan tiştek dine çawişê spor heya niha li Colemergê çikirine çawa kirine ez bixwe wek aktivîstekî mafê mirovan dizanim ji ber wê yekî jî
kabul nakim. Ya peyvemini davi ev ku binerin mi heja Çarpel Medya TV spasya xwalwan dikim ev derdorî 2 saate em wextê wan ji wan stendin evî dikim ku tiştekî baş bû ji bo wan jî tiştekî bi qîmet bû û hevalên ku evê programê amade kirine bi Tirkî dibên ya yayında ve yapımda spasya wan jî dikim tiştekî zehmet e û tiştekî bi qîmet e evê ke Çarpel Medya dike spas ji bo hemûyan û cejna Remezanê jî ji her kesî re pîroz be û azadî bixwere bîne. Spas belê temaşevanên hêja em bi vî awayî hatin dawiya bernama xwe ji ber ku her du mêvan we vexwendina min qebûl kir û hatin bernama min ez gelek spas dikim ji we re. Spas temaşevanên hêja ji ber ku hûn heya vê saetê we me temaşe kir û hevalên rejiyê ez ji wan re jî spas dikim. Ez hêvîdarim ku cejneke bi dilşadî miletê Kurd derbas bike û bibe em bêjin bibe destpêka azadiya Kurdistanê. Gelek spas bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş.